Dema xweş bibînerên hêja îro sê çile 1223 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên li seranserî cîhanê rodane me hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja Wezîrê Ewlehiya Netewî yê Îsraîlê Ben Gvir li Qudisê bi careke de li ser Mizgefta Aqsayê de girt bi vê yekê re Ben Gvir bo yekemîn Wezîrê Îsraîlê ye ku piştî pênc salan şûn de kete Mizgefta Aqsayê têkildarî vê yekê jî ji welatên Ereban bertekên zêde derketin. Di dîroka Îsraîlê de hikûmeta herî rastgir a tund li ser kar e. Vê hikûmetê hima bi hatina xwe re heqê vê gotinê dayê. Wezîrê Ewlehiya Netewî ya Îsraîl Îtîmar Ben Cefer li Qudsê bi carekê de li ser Mizgefta Eqsayê de girt. Li gorî nûçeya Ajansa Fermî ya Filistînê, WAFA, Berdevkê Serokomariyê Nebîl Ebû Rûdeyna got, Ev pêngava bêngêver ji bo gelê Filistînê, gelê Ereb û civaka navnetewî şerxwestin e. Ebû Rûdeyna hişyarî da ku ev kiryar wê bibe sedema derketina aloziya navbera baweriyên li herêmê û wiha got, Hewldanên rayedarên Îsraîlî yên ji bo guhertina rastiya dîrokî û yasayî ya heyî bi dabeşkirina Mescida Eqsayê ji aliyê demkî û mekan ve hatin redkirin. Ebû Rûdeyne anî ziman ku ew mehkûmî têkçûnê ne û teqez kir ku Quds xeta sor e ku nayê derbaskirin. Her wiha ji rayedarên Amerîkayê xwest ku berpirsyariya xwe bi cih bîne û Îsraîlê neçar bike ku êrîşa xwe ya li ser Mizgefta Eqsayê rawestîne. Wezareta Karê Derve ya Urdunê jî ketina bi darê zorê ya bêngêver a li hewşa Mizgefta Eqsayê şermezar kir û wiha got, Ev gaveke provokatîv û nîşana zêdebûna aloziyê ye. Berdevkê wezaretê Sînan El Mecal diyar kir ku ev êrîş binpêkirina pîroziya Mescida Eqsayê gaveke provokatîv e û binpêkirina hiqûqa navnetewî ya eşkere ye. El Mecalî bal kişande ser wê yekê ku Îsraîl bi tevahî berpirsyariya encamên metirsîdar yên vê aloziyê ye ku hemû hewlên ji bo pêşîgirtina li zêdebûna tundûtijiyê ku gefê li ewlehî û aştiyê dixwe. El Mecalî destnîşan kir ku Mizgefta Eqsayê bi xaka xwe ya 144 donimî cihê îbadetê ye ji bo misilmanan. Beriya niha bi çend rojan Qiralê Urdunê Abdullahê Duyemîn jî di rêportaceke taybet ya li tora CNN de hişyariya wê yekê dabû ku cihên pîroz yên li Qudsê ji bo wan xeta sor in. Bilê em bi aloziya li Ukraynayê dewam bikin. Rêberê Ukraynayê Zelenskî got, Rûsya armanc dike ku gelê Ukraynayê û parêzvanên wê di demeke dirêj de çavtirsandî bike. Her wiha polîsên Ukraynayê ragihandin ku li derdora Xarkovê jêrzemînên îşkenceyê yên nû hatine dîtin. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky piştî ku êrişên Rûsyayê yên bi balafirên bê mirov li ser welat zêde bûn, hişyarî da. Di peyameke vîdyoyî de ku doh hate weşandin, Zelensky anî ziman ku wan agahî girtine Rûsya plan dike bo demeke dirêj bi balafirên bê mirov yên Îranê êrişan pêk bîne. Serokkomarê Ukraynayê diyar kir ku Rûsya bi vî awayî dixwaze Ukraynayê bi gel parastina hewayî û xerckirina enerjiyê bifatisîne. Volodymyr Zelensky da zanîn ku rêveberiya Rûsyayê dixwaze nîşanî gelê xwe bide ku her tişt li gorî planê dimeşe û banga hevgirtinê li gel kir. Zelensky got, Tevî ku tenê du roj ji salê derbas bûne lê hejmara balafirên bêmirov yên li ser Ukrayna hatine xistin 80 derbas kiriye. Artêşa Rûsya ji bo lêdana bînesaziya enerjiyê ya li bajarên Ukraynayê balafirên bêmirov bi kar tîne. Daxuyaniyên Zelenskî piştî wê yekê hatin ku artêşa Ukraynayê li bajarê Makiyevka li herêma Donetsk a rojhilatê welat êrişî leşkerên Rûsyayê kir. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê diyar kir ku çar mûşek li navenda leşkerî ya demkî ya bajarê Makiyevka ketine û du mûşek jî ji aliyê sîstemên Rûsî ve hatine xistin. Wezaretê teqez kir ku di êrişê de 63 leşkerên Rûsî jiyana xwe ji dest dane. Wezaretê her wiha doh ragihand ku Ukraynayê êriş bi mûşekên cureya HIMARS a Amerîkayê pêk aniye. Aliyê Ukraynayê îdia kir ku di êrişa li bajarê di bin kontrola Rûsyayê de 400 leşkerên Rûsyayê hatine kuştin. Ji aliyê din ve polîsê Ukraynayê ragihand ku li derdora Xarkêv 25 odeyên êşkencekirinê hene. Ev yek piştî hêzên Ukrayna herêm kontrol kir hate dîtin. Rêveberê polîsên herêmê Volodymyr Timoşko da zanîn ku leşkerên Rûsyayê di şert û mercên nemirovane de sivîlên li van odeyan bi darê zorê girtin û êşkence kirine. Timoşko diyar kir ku li ser girtiyan elektroşoka hatiye kirin û tiliyên wan hatine şikandin. Bajarê Xarkov di meha Îlûnê de ji bin kontrola Rûsya hatibû derxistin. Timoşko da zanîn ku piştî bajar vegerandine û heta niha 25 jê zarok cenazeyên 920 sivîlên ji aliyê Rûsyayê ve hatine kuştin dîtine. Belê her di vê navberê de dema lûtkeya ji bo Kîevê jî diyar bû, Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî di axaftina xwe ya li gel Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Von der Leyen de diyar kir ku wê civîn sê Sibatê li Kîevê pêk were. Di civînê de wê piştgiriya aborî û leşkerî bê gotûbêjkirin. Ofîsa Serokatiyê di daxuyaniyekê de ragihand, di yekemîn peywendiya telefonî ya îsal de Zelenskî hûrgiliyên lûtkeyê Bi Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen re gotûbêj kir. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Aliyan encamên çavrêkirî yên lûtkeya Ukrayna Yekîtiya Ewropayê ku wê di sê Sibatê de li Kîevê bê lidarxistin gotûbêj kirin û li hev kirin ku xebatên amadekariyê bêne xurtkirin. Serokan her wiha li ser peydakirina çekên guncaw ji Ukraynayê re û bernameya nû ya alîkariya darayî ya 19 milyar dolarî jî nîqaş kirin. Piştî Rûsya 24 ê Sibata 2022 an êrîşî Ukraynayê kir û heta niha welatên Yekîtiya Ewropayê gelek pakêtên cezayê li ser rêveberiya Moskoyê ferz kirine. Koreya Bakur bi ceribandina mûşekan Koreya Başûr xistiye nava metirsiyê. Her ku ev metirsî zêde dibe, rêveberiya Seulê li çareseriyan digere. Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Joe Biden ragihand ku ew li gel Koreya Başûr ti tetbîqateke nukleerî pêk naynin û anî ziman ku li ser vê yekê jî ti axaftin bi hikûmeta Seulê re nehatiye kirin. Cîhanê bilez dest bi sala nû kir. Peyam û daxuyaniyên derdikevin dide xuyakirin ku sala 2023 jî wê di nava tevgereke dijwar de derbas bibe. President Yoon Suk Yeol began his very first New Year's address. Serokê Koriya Başûr Yoon Suk Yeol destpêka salê ragihand ku ew li gel Amerîka ji bo pêkanîna tetbîqateke nuklerî axivîne. So, and continuing to consult with our European allies and about US support for Ukraine and the Ukrainian people. Piştî vê yekê Serokê Amerîka Joe Biden diyar kir ku wan ji bo lidarxistina tetbîqatên hevpar yên li dijî gefên nuklerî yên Koriya Bakur ti hevdîtinek pêk nanîne. Biden di daxuyaniya xwe ya ji bo rojnamevanan de li ser pirsa gelo her du welat li ser tetbîqatên nuklerî yên hevpar gotûbêj dikin bersiva na da. Di hevpeyvînekê de li gel rojnameya Joseon Ilbo ya welatê xwe de Yoon got, Em bi Amerîka re li ser plansasiya hevbeş û tetbîqateke ji bo gefên nuklerî gotûbêjan dikin. Amerîka jî li ser vê yekê pir erênî ye. Went ahead with a nuclear test, there would be an unprecedented response from Seoul and its allies. But he gave no specifics. Koriya Bakur di sala 2022 an de li gorî salên berê zêdetir mûşek avêtin. Ev yek jî li nîvgirava Koryayê Rojhilatî Asyayê alozî zêde kir. Rêveberiya Pyongyangê di nava sala derbasbûyî de bêtirî 90 mûşek ber bi rojhilat û rojavayê welat avêtin. Di mijdara 2022 an de tenê di rojekê de 23 mûşek avêtin. Pyongyang di saeta destpêkê ya sala 2023 an de jî ceribandineke mûşekeke balistîk pêk anî. Li gorî daxuyaniya Serekaniya Hevbeş a Koriya Başûr, ji herêma Ryonsongê mûşekeke balistîk a menzîla kurt hatiye avêtin. Di nava sala nû de jî hêviyên Lîbyayiyan yên ji bo çareserkirina aloziya siyasî têk diçin. Hikûmeta Dîbeybe ragihand ku wê îsal hilbijartinên parlamento û serokkomariyê pêk werin lê tişta li ser erdê xuya dike ji bo hilbijartinê ti gavek ber bi çav tine ye. Serokwezîrê Hikûmeta dema borî Ebdulhemîd Dubeybe duh li paytext Terablus civîna hikûmeta xwe pêk anî. Dubeybe Serokê Meclisa Nûneran Eqîle Salih yê li bajarê Tobruka Rojhilatî welêt û Serokê Konseya Bilind a Dewletê Xalid Mişrî ji pêkanîna hilbijartinê berpirsyar nîşan da. Dubeybe di axaftina xwe ya li civînê de got, Sala borî em bûn şahid ku Salih û Mişrî gelê Lîbyayê bê hêvî kirin. Dubeybe di dewamiya axaftina xwe de teqezî li ser wê yekê kir ku hikûmeta wî amade ye li gel Komîsyona Hilbijartinan di nava salê de hilbijartinê organîze bike. Heta niha li ser van gotinên Dubeybe ji aliyê Meclisa Nûneran û Konseya Bilind a Dewletê ve tu bersivek nehatiye dayîn. Di vê navberê de Meclisa Nûneran îro li bajarê Bîngazî yê li rojhilatê welêt di bin serokatiya cîgirê serokê meclisê Fewzî El Nuweyrî dest bi rûniştina xwe kir. Di rûniştinê de li ser radestkirina efserê berê yê îstîxbaratê Ebû Eqîle Mesûd ji bo rayedarên Emerîkî tê nîqaşkirin. Ebû Eqîle Mesûd bi îdîaya beriya 34 salan destê wî di teqîna balafira li Skotlendê ketî de tê tawanbarkirin. Berdevka Konseya Serokkomariyê Najva Fahîba duh bi daxuyaniyekê got, Sedema ku krîza li Lîbyayê dewam dike ew e ku qonaxên veguhêz nehatine temamkirin û hilbijartin pêk nehatiye. Nebûna saziyên siyasî yên bi meşrûiyetan û ku ji aliyê hilbijêran ve hatine hilbijartin û yekbûna di nava xwe de krîzê girantir dike. Komîsyona Têkoşîna Dijî Bertîlgiriyê yê Neteweyî ragihand ku ji bo desteserkirina dosyayên doz û raporên bertîl tê de hene avêtin ser baregeha navendî ya li paytext Terablusê. Komîsyonê daxwaz ji hemû dezgehên dadwerî û cibicîkirina yasa kir ku li hember bertîlgiriyê tedbîrên yasayî û pêşîgirtinê bigirin. Desthilata Îranê li cihê ku guh li daxwazên gel bigire bi zextê dixwaze serhildanê bitavizîne. Niha xelkê ciwanro serkêşa serhildana li Îran û Rojhilatê Kurdistanê dike li aliyeke din. Di merasîma 40 rojiya xwepêşandêrên ji aliyê hêzên Îranê ve hatine kuştin peyamên serhildanê geştir dibe. Her wiha Komeleya Çalakvanên Mafê Mirovan a Îranê ragihand ku ji destpêka serhildanê heta niha 516 kes hatine kuştin. Serhildana Jin Jiyan Azadî ya li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê tevî kuştin, darvekirin, girtin û îşkenceyan jî bê nav berdewam dike. Duh careke din li gelek herêman merasîmên bîranînê hatin lidarxistin. Li bajarê Mehabad merasîma çilrojiya Şemal Xedîrpur bi tevlîbûna dehan kesan hate lidarxistin. Di merasîmê de dirûşmeyên dijî desthilatê hatin gotin. Di heman merasîmê de xwepêşandêran piştgirî dan xelkê Ciwanro, duh careke din hêzên Îranê li kolanên Ciwanro hatibûn belavkirin. Duh li bajarê Miyandwa jî Mêhran Şikarî li ser gora xwe hate bibîranîn. Mêhran di mijdara 2022 duyan de li bajarê Kerec ji aliyê hêzên Îranê ve hatibû kuştin. Îro li bajarê Fimenç li rojiya Mêhran pêk hat. Li gorî bangên hatine kirin jî wê di pênc mehê de jî çilrojiya Hemîd Selahşur jî li bajarê Êze pêk bê. Li aliyekî din duh nûçeya kuştina xwepêşanderek bi navê Mehdî Zara Eşkizere belav bû. Tê gotin Mehdî Zara beriya niha li Tehranê tevlî xwepêşandanan bûbû, hatibû binçavkirin û bi îşkenceyê jiyana xwe ji dest daye. Tevî hemû girtin, kuştin û zextên dewleta Îranê, xwepêşandanê li Rojhilatî Kurdistanê û Îranê dewam dikin. Komeleya Çalakvanên Mafên Mirovan a Îranê bîlançoya serhildanê ya ji 16 Îlona 2022 yan heta duduyê Çileya 2023 yan eşkere kir. Li gorî bîlançoyê 516 kes hatine kuştin. Ji van herî kêm 70 kes temenê wan jêr 18 salî de ye. Her wiha 19,204 xwepêşander hatine binçavkirin. Di raporê de tê gotin heta doh li 161 bajarên Rojhilatî Kurdistanê û Îranê Li qadan li dijî desthilata Îranê xwepêşandan pêk hatin. Komara Îslamî ya Îranê bi sûcdariya şerê li dijî xwe da cezayê darvekirinê li beşeke ji kesên hatine binçavkirin biriye. Heta niha ji xwepêşanderan Muhsin Şikarî û Mecîd Reza hatine darvekirin. Vîrusa Covid 19 careke din di rojeva cîhanê de û cihê metirsîdariyê ye. Zêdebûna pêketiyên vîrusê bûye sedema ku gelek welat rêwiyên ji Çînê tên bêxe bin çavdêriyê. Rêveberiya Pekînê li dijî vê yekê bertek nîşan da û gefa bersivdayînê xwar. Li Çînê metirsiya vîrusa Covid 19 careke din welatî xistine nava tirsê. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Çînê Mao Ning li ser mijarê daxuyaniyek da. Mao Ning diyar kir ku mecbûriyeta anîna testa Covid 19 tenê ji welatiyên Çînî re nayê qebûlkirin. Mao Ning got, Hin welatan qedexeyên têketinê danîne ku tenê rêwiyên Çînî armanc dikin. Ev pêkanînên nezanistî nayên qebûlkirin û Çîn dikare li gorî perensîba li hev hatinê li dijî van welatan tevbigere. Nêzîkî 12 welatên li çar aliyê cîhanê di hefteya borî de hewcedariya ceribandina Covid 19 li ser rêwiyên ji Çînê ferz kirine. Li Çînê vîrosa Covid 19 ya dawiya sala 2019 bi bandor bû, tevî sê sal derbas bûn jî hîna yek ji metirsiyên sereke yên li ser cîhanê ye. Her çiqasî di nava demên dawiyê de Covid 19 weke rojeveke sereke derneketibe pêş jî lê her cihê xwe hebû. Di nava demên dawiyê de careke din metirsiyên vîrusê di serî de Çîn li gelek welatan xwe dide der. Pêketiyên vîrusê yekem car piştî belavbûna vîrusê di asta rekorê de derdikeve. Çînê ji sala 2020 an ve deriyên xwe ji biyaniyan re girtiye. Rêveberiya Pekînê plan dikir ku 80 çile tevdîrên ji bo Covid 19 girtî rake. Pekînê ragihand ku hewcedariya testa Covid 19 ku berî 48 demjimêran hate girtin wê ji bo kesên ku têkevin welêt dewam be. Berê bînerên hêja niha di van kêliyan de li Brazîlyayê merasimeke girsê ji bo lîstikvan û futbolîstê herî bi navdeng yê li cîhanê Pele ku tê naskirin heye. Pele yek ji lîstikvanê ku di dinyayê de karîbû sê caran li ser heft kupaya cîhanê rake. Pelê 82 salî di 29 Kanûna 2022 an de koça dawî kir û koçdariya Pele di nava cîhana futbolê de bû cihê xemgîniyeke mezin û li welat ango li Brazîlyayê sê rojan şîn ji bo Pele hatibû ragihandin. Pele di nava lîstikvanên cîhanê de yek ji lîzerê ku herî zêde gol aniye û ji aliyê FIFAyê ve di sala 2000 de li gel Diego Maradonayê bûbûn yek ji futbolên herî bi nav û deng yên di sedsala bîstan de. Niha di van kiliyan de jî ji aliyê bi hezaran kesî ve merasîmê Pele yê li Berazîlyayê tê lidarxistin. Berê bînerên hêja bi vê ayo em digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.